Pîroz Be. Daha em li San Francisco weşana zindî çêdikin. Oktay kameraya din pir li jêre ya YouTube'ê serê me hatî birînî. Oktay jî ji bo me kamera iyar dikir pêşî. Heta çekê sohbet bikin. Aha. Ev jî ket. Ştek neke. Oktay ez pê bikin? Na hemce na. Neha cê baş e. Hevalon Tedkarî ji Amerikayê ji hevalara. li San Franciscoyê em dijîn li vê derê niha roje nava rojeye Türkiye maye nava rojeye ve îro cejna xwe pîroz kir. Wekî cejnê berê neçû ez nizanim. Hûn nikarbûn derekî ve biçin cem hevdû bê. Zarok li şekira negeriya cejnekê biçekî bi xemgîn e. Lê hêvî dikim jî îro şûnda dîsa em wekî berê cejnê xwe pîroz bikin, eydiyê xwe binbarek bikin. û cûdîko jî dixwaze li şekira bigere. Mêvanê me Oktay biçekî xware ew. mêvanê me heye bêje mêvanê me nerêje. Xalê Xalê cîdiko îro mêvanê me ye. Yani piçek cî ku em lê neşer tu mercê vê derê hevalno pir dest nade em hatin serê Me goyim ji bo el derva dîsa weşanê çê bikin lê bayê vê derê her tim heye. Wisa Oktay cûdî hinek pir de were bira babiş. Instagram'da da babû naxî. Oktay naxî. Tu bir de were? Bir de were? Xalê cûdî. Sab pênîstor kafa digere. Xalê cûdî merheba işterat. Çawanî. Xêratî xalê cûdî. Şka xalo siminê te binêrin. Ser serê min hatî me destê derman çîkî îro cejne. Cejna te pîroz be xalo. Xalê bêdengê. Xalo dengê te çi pê wî? Dengê re ayar nekiriye. Ka îro cejna me te ji kesî ra nabêjî cejna we pîroz be. Şekira zef kom bikin lê hindik bixwin. Hendik bixwin. Carekî de nexwin. Bila xwe xira nekin. Ji me re ve şêrin hevalno ji bo ye em dibêjin hindik bixwin. Sala Ne pêş koç be be, em hoş hatin. geldin. Şekira ji me re tu pîşnihada. Em ê şekrê xwe bînin bên Amerîkayê cartin. îro me xwest em werin ciyekî çêkin lê hevalna eva çî sêyemînê ku em di nav xwezayê de em cî xwe digerînin. Eger kê masikî jî hebe nûsrûkê hebî me efû bikin. Îro hemû kes xwavêtine derva cî herî sahil û sakin me ev derdît. Lê li vê derê jî gelek dengê bayê heye. Sare ev der jî sare. Ji ber dengê bayê dibe ku hinekî dengê me wisa xwe were. Em ji niha ve cejna we hemûya pîroz û binbarek dikin. Ez nihal ser weşanê hevallo Hûn qas çend deqa hevanoş kerema xwe mesaj û messengerê da jî yani lêgerîn çê nekin WhatsAppê da jî em ê gelek kêfxweş bibin ji bo weşaneke bi qelîte çê bibe. Ev pêwîst e mixabin û dema di şîroveyan da jî edibêm qeyna qelb davêjin heval dema ku qelb davêjin wê çaxê ji deng tê birînî her tim wisa mesaj tê ji me re. Ji bo mesajê we ji bo hûn bi me re ne niha hûn tevlê weşana me bûne em gelek kêfxweşin û zor spas dikin ji bo we. Serserê me serçavê me re hatine û dikarin parve bikin li ser Facebookê jî hûn dikarin parve bikin û bi me re bin. Cûdî? Katê ji bo çi hatî bû mêvanê me ka bêje? ji kerema xwe di îro cejna kesî pîroz nakî. Dengê cûdî tê we? Na, bêjin na. Dê biçekî bilind ê baştir e. Dilê simêlê min gelekî xurtin ji ber wî nailê dengê min derkevî. Bêje cejna we pîroz be, şekirê we zêde be. Baw salkê ji bi dengê bayê dengê cûdî nayê me. Belê xalê min îro tê kîjan stranê ji bo me bêjî. Strana navê ji bîr kirevê cûdî ji me re bêje xalê. Sürpriz e, bila jî sürpriz e, bila
baba stranekli hem beş. Hadi. Katı bir fikre, pişti strana me kohat bir hatta değişmeye bir şey değil. Malam barker. İkişe de gide çekeyim. Havalno Cejna ve Çava derbast be megelek beri kiriye. Hun karnı dışarı ve yandavan şimere bin bitsin. Emeji her vakit bu ara Cejna kadar bas kirbe. Emi usa hest bikin baver bikin. Heke umere par ve bikin emi gelek kif baş. Kavun çitkin roja ve Çava derbast beş mere bitsin. Çavim değişin heval notisa vallahi ezini karım devar. Mezi berçav ki benim berçavı koy kusuram nenem ezli boruna kuvvet temat lazım. Ciber berçav ki. Ezini karım çavı koy. Ne diyeceğimi de. Gelek. Bana hatta cüdi ve hoştur bu kota. Sedi set temlidir. Hale cüdi. Geleki ki hoşun iro cüdi hatiye buya meyvane me. Hevalno meyvane ki me gelek şirin iro haye. Amerika'ya me iro got aydiya kuşa pîroz bikin. Bırak bir çek. Mesela listik ektin abi şiyana cüdi ve hebe. Cüdi şişko gelek şimdi. Hem vara ve şan hem şey Bila avkavi hebe yani kepavi hebe. Demale semela çetki ne sen cüdi? Semela çetki car şaşka gireydi de kopalı ki destek
پیشه روز ده دیم قیف سری خود هنری را بیشیده. هذه بنوای پروفسوری نلی آن نشتک دومای کوبی چاویه ارجی او بلا بریار بده مساد باز. ورش عیدا حتی عیدا بچکی امی ایرو وهاب وشانی دارچن امی پار هر یعنی امی سترانه که حتی داویه نبیشن ام بیشن جارنا قطعی جار منطقه امی وسا همش بکن کرد ماجد بیشن الله یند کرندک به امی ایرو وسا بچن اگر دنگی مدار پرسکریک شهبه وکی کو از بیشن صورا منن هلن نها evin ve سترانه کی یا دنگ بیشن سرحد شاکری کوبه APM rojeke jme gele gele ki اسمعنا بلا مصيفة هيك وشان ورينن هوالو بيلي هاني زو خلاص نظام چما وشان دوامه بله هر بر بس تيا أبي من شاكري كوبي أزجلك شيء حاسة كيف جو وبستي وأجي أبي خو شاكر جلك رازمة جلك سباسداري وما كيف باش نكون ناس كريه برنامج دايجي هبدور وقت در باس كريه جدي بلا أنا دكتور جوي كلامي بخينن سلام وريز قلت أبي شاكر وبلا دياري وحميان به بالو لا عيديا وين فيروز به ورش عيدا حتى عيدا درماني من عبي بيدا مش عيدا حتى عيدا خبا بيجين مالا سيدا مش عيدا حتى عيدا خبا بيجين تربا سيدا دني حبسي بنفتو قيدين رونيا روجين عدي سربي منين عميك شانيه بيتين ورش عيدا حتى عيدا منين عميك شانيه بيتين ورش عيدا حتى عيدا ورش عيدا حتى عيدا درباني من عمي بيدا أمش عيدا حتى عيدا خبا بيجين مالا سيدا أمش عيدا حتى عيدا خبا بيجين تربا سيدا هغانو أولو پرسکریک ده اینترنت مدا چه بو پیلی هانه جمعه پرسکریک در دخه اون دبینن ادبین قی ام وینا بینن حوالی اینستاگرام کمت شوپینن هگه وشان خود بود بسرا منن هیرن سر یوتیوب هم کارم بردوام بکن لوی داره وشان جمعه در سر یوتیوب چه در داخل اوین شاه من بیسن شخوبونه من ببینن ناس بکن لوی داره هم کارم تماشا بکن از باورم چند دقیقه شده اوین
başa deng jine başte sistemeki dili menine ji bo ye me xwest em ew bikin yani Yani- kariyer bikin. Dijî karî me bikişînî ya. Here bikişînî. Here wê derê me bikişînî. Baş e. Here wê derê me sekre. Try to win that whatever
Cejna We Pîroz Be bibînin xêr û xweşî da rojên azad, rojên xweş û dilên geş her tim li cem we bin. Hûn li kederê dibin bibin, li ku dera bira xweşî her tim para we bin. Bila nexweşî ji jiyana we ji hemî dinyayê dûr bikeve eviya me ji ber ku em îro divê rewşê da eydû cejnê xwe wiha pîroz dikin belkî zêde tê bîra me nexweşîn Koronayê hemî tişt wisa tev li hev bûne û eydiya we cardin binbarek be xwe baş binêrin xwe biqate bin û tim me temaşe bikin me parve bikin ji me re bibin abûne de ji me bernedin. Evîn şah li ser YouTubeê bişopîne. Xatirê me.